Belê temaşevanên hêja ev rewşa ku li Amerîka tê jiyandin. Şirovekarê siyasî Newzad Birêvkî ji Dallasa Amerîka li gel min e. Dembaş kekê Newzad. Kek Newzad nuha li gor agahdarî a dawî agahdariyên berî ku em derbasî nûçeyan bibin. Trump Alaska jî yekalî kiriye dengên Alaska digihine Trump. Trump destnîşan dike ew dê ser bikeve lê Biden jî wekî serokê hilbijartî hate diyarkirin. Ev rewş li Amerîka çawa tê nirxandin Kekê Newzad? Dem, dem baş berêz Cemal. Çi bêjîn manê ya ragihandî ku wekî Biden dê bite serokê hêt vêca ez bawer nakim çi fayde bikit bo Trumpî. Trump van tişta dikit wekî serokê Emrîka wekî serokê Parta Komar 70 milyon deng înayn dê hinde pêhengava havêjit bo cimûrê xwe û bo neraziya xwe. Kekê Newzad nuha hilbijartina Biden wekî serokê Amerîkayê kêfxweşiyeke mezin li Amerîka peyda kir her wiha li derveyê Amerîka jî gelek welat pîrozbahî gihandine Biden ji bo çi Trump heta niha jî Vê yekê napejirîne, qebûl nake Kek Newzad. Li Amerîka ev yek çawa tê şirovekirin? Wekî ez sehkimê Trump ne serokekê siyasetmendar e û jiyana xwe bi siyasetê rêvebûye, rêvebiriye. Lewma ta heta nûke bizavê dikit û nîşa cumhurê xwe bidit, yê ji hejiye Her her çwar salê dî bikit bite serokê Emrîka. Wekî berî nûken jî min gotî 70 milyon dengê tînan. Yanî 70 milyon deng pir gelek in. Vêca ji ber hindê van bizavat kir. Bes ez bawer nakim madem hinde senator her Parta Komar de keyfxweşî li ewî dî kiriye serokê Ted Bidenî û wekî dibêjin destxweşî lê kirine ez bawer nakim Trump dê dê serokatiyê bit. Kekê Newzad min şopandinek kir ku li Nashville ku Kurdistana biçûk tê binavkirin dengên ku hatiye hejmartin de 65% derdora 65% Ji bo Joe Biden çûbûn derdora 134 point tiştekê ku ji bo Donald Trump çûbûn. Diaspora Kurd, civata Kurd li Amerîkayê hesta wê çima zêdetir girêdayî Biden bû? Nirxandina te ger bigirim Kek Newzad. Reya min mixabin rastî çiku eke mirov sekitê sala noto êkê ta nûke kê bû Kurda kiriye ji firûxane çinabin firin ji Herêma Kurdistanê li Başûrî ji 2003 diktator Saddam Hussein ji rejîma Behs rakirî ji Başûrê Kurdistanê carek dî Kê kiriye Parta Komariya kirî. Bes lewma belkî Trumpî wextê hatî gele tiştêt wekî bêjim dilê Kurda nebûn. Çi behsê laca kirî, behsê bisilmanetiyê kirî, 90 sedê Kurd bisilman in. Ji ber van çenda û ya ji min jî ve ji ber Rojava û Kerkûkê piçek jî nexweş bûn. Wekî ez seh dikimê hinde nahiya ve mirov neşit hind ser baxivit bes wekî ez bînim ji ber vê çendê Kurd nerazî bûn û piştevaniya serokê Ted Biden kir. Kekê Newzad dixwazim werime pirsa dawî li gor bahweriya te Kekê Newzad. Hilbijartina Biden ji bo Kurda baştir bû gelo nirxandina te ger ez bigirim. Reya min Biden ev e 40 sal e xizmetê dikir bo Amerîka. Mirovekê gele baş e, wekî dibêjin peywendiyê wî û û dostaniya wî li gel Herêma Kurdistan. Nînerêt hikmetê gelet baş in, gelet cara sera Kurda day. Bes çi ye mirovekê bi tenê ye Biden. Şexsekê bi tenê. Mirovekê bi tenê bit neşêt gele pêhengavêt mezin pavêjit. Kurda çend dewlet bûn vêt neşêt piştevanê Kurda bigirit tenê. Lazim parta wî jî ya komar piştevan bin. Û wekî ez seh dikimê am ez bawer nakim parta komar, parta demokrat biborin çi cara piştevaniya dewlet bûna Kurdî bigirit. Wan divêt hemî gava Kurd li gel Êraqê bin, gel Tirkî bin, gel Sûriyê bin, gel Îranê bin, Kurdistanek nevêt ya ya çar parçe an jî ya êk parçe li Başûrê Kurdistan an jî Rojava. Newzad Birifkî, şirovekarî siyasî ji Dallasa Amerîka til gel min bûyî, spas bo beşdariya te. Zor spas.